Ev komîte we wek karekî çawa kir mînak? Ew xizmetên ku we pêşkêş kir, ew xizmet çawa bûn, bi çi rengî bûn? Bi rastî yanî weke destpêkê me texmîn kir, me got yanî çi pêwîstî divê di vê merheleyê de lazim bin. Me helbet me got tiştê ji bo germkirinê yanî weke em bêjin betanî bin, sfinc bin, lihêf bin, tiştê ji bo razanê bê û çek bin. Me ji vê xalê de dest pê kir, me ji hewirdora xwe dest pê kir, her yek çend kesan nas dike, grûpê derdorê xwe çêbike, ji wê grûpna jî em derbas cihekî din bibin. Me grûpekî xwe WhatsApp çêkir, her kesî ku bixwaze alîkariyê bi me re bike, siwan em bêjin tiştê ji malê bê, ew em bêjin tiştên eynî bin, meselen nuh bin, ew kanibe meselen bi pere bê, em piştî wê em hin tiştna bikirin. Yanî hemî tiştê wekî me gotî isfinc bûn, betanî bûn, cil bûn. Sicada bûn tiştê wilo em karin min ji we re peyda bikin me ji wir de dest pê kir. Li dawiyê hin kesên wekî dibên musaid bi me re alîkar çêbûn. Em em kanî derbas tiştên bin meselen derman bûn. Derman ji hin malbata re me derman peyda kir. Ji hin malbata re şîr û hefada bîn ê ji bo zaroka me peyda kir. Heya vê dawiyê yanî heta gişt merhelekê jî em xizmetê ê telefonê jî ji ber ku em zanin rewş çawa bû, alem min hebûn derketibûn nikanî bi xwedanên xwe re biştexilîna. Hin hebûn di Şehbayê de mabûn, hin hebû derketibûn. Gi wehde bû, înternêt bû, tiştê wila me ji wan re jî dîsa peyda dikir ji bo kanibin xwe bi xizmê xwe gînin. Baş gelek spas. Mamoste Şêrîn beriya em derbasî bin ji xwe hûn wek heyva sora Kurd mîna leşkerekî di çeperên pêşî de herdem amade nin bûyerên ku derbas dibin li ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî hûn bêqusûr in. Guhartinên ku bi rengekî lezgîn li ser rûya erdê li Sûriyeyê hat yanî qewimî yanî ew hişt ku miletê me ya Şehba ku ê Til Rifetê careke din mixabin penaber bibin. Em jî weke Rêveberiya Xweser bi awayekî giştî yanî danin ser milê xwe ku ev penaber hemêz bikin ku careke din nekevin bin destên em bêjin çetan û îşkence û dest avêtin nebînin. Berî xwe dane herêmên me vê derê şerqê Firatê em bêjin. Ew jî hîşt got em wek heyva sor em bi erkê xwe re bin em xizmetên bijîşkî wekî din alîkarî din em pêşkêş bikin. Me wek komîteke krîzê me ava kir bi rastî. Me nuqteyê xwe li Tebqa çêkirin. Komîte ji gelek kesan bi rastî yanî hemû endamê me ê Heyva Sor ketin tevgerê de û bi rengekî lezgîn kar kirin. Yanî em bêjin em nikarin hejmarekî tam bidin ji ber ku hemû endam erk dane ser milê xwe ku çi rewş be çi em bêjin xebat ji wan were xwestin ew hazir bin.